Nêt meremê Îsa ev bû, wekî rûmeta ezmên hişt, hate ser dinê, wekî ewê bariyê nîşan ke, ewê rê nîşan ke, wekî ça meriv here ezmên Padşetiya Xwedê. Sewra nivîsare xebera Xwedê da, Ez im rê, rastî, emir. Îsa ew rê nîşan kir. Ji nûra Xwedê hate ser dinê û wekî kê ku wî bar bike, şermiyê de nemîne. Navê Xudan mezin be. Îro Xudan dixwaze wekî em hîn bin, em ser hişê xwe de bên û gumanî bin ser kirê xwe, famîna xwe, hebûka xwe, mecalê xwe. Lê gumana me ser Xwedê be. Çimkî ev erd, ezman, her tişt çi ku heye pê destê Xwedê hatine afirandinê, xuliqandinê.